Tevlî ku gelek aliyên siyasî li Rojavayê Kurdistanê rêkeftin bi hev re îmze kirin, lê yekrêzî bûye xewn ji miletê Kurd re. Gelo çima aliyek ji aliyên siyasî yên Kurdî karê hevbeş qebûl nake? Û aliyê dî jî nikare ji kirasê nakokiyê nav xwe û bi çareyî û lawazî derkeve. Li gorî hinek siyasetmedar di nav ENKS'ê de dibêjin ku dikarin biryara bistînin ji ber ku Di kongerê siyemîn de yê ENKS'ê biryar standin ji bo derbasbûna Pêşmergayê Rojavayê Kurdistanê. ENKS'ê biryarnê cidî di aliyê ser erdê nastenê ji ber ew hêzayê nîne. Lê tevlî ve ez dibêjim mu'temerê kongrê karî hinek biryarê mesîrî bistênê yek jê derbasbûna Pêşmergê Rojavayê Kurdistanê ya dî ektîvkirina Vê encûmenê ez bêjim wê gelek kar di rojevê de werin pêkanîn. Hinek rayedarê TEV-DEM'ê dibêjin TEV-DEM bûye hêza rêveber lê eger hêzên dî derbas bibin ev dibe mijarek girêdayê bi biryarên siyasî. TEV-DEM'ê valatiyek siyasî dagirtiye, bu'dê wî yê eskerî eger lazim bûye karê wî yê eskerî kiriye, eger karê wî yê emnî lazim bûye ew kirine û di encamê de TEV-DEM bûye hêza rêveber ya wî welatî û Ev rêveberî bi xwe re ji bi sinir nehiştiye, hewl daye bi çêkirina rêveberiya xweser parve bike. Lê eger hêzên dî nekarîne beşdarî vêne bibin, ev mijareke girêdayî danistandinê siyasî ne. Weke hûn dizanin gelek rêkewtinname weke Dihok, weke Hewlêrê çêbûn û negihîştin encamê herî dawiyê. Çavdêr li Rojavayê Kurdistanê dibînin her du aliyên siyasî hên ew hest wan re çênebûye ku ev qonax Pêwestiya wê heye ji yekrêziyê re. Ev rêkeftinên navbera ENKS'ê û Tevgera Civaka Demokrat de naçine serî, sebebê xwe ne sebebik em yanî ne ne tişteka dirust e em rasta rast bijin filankes sebeb e. Ji ber ku her terefekî her terefekî gava vê rêkeftinê nabê serî pir sebeba danê halê. Em bêjin meselen Kurd hê negihane sewiya ku vê merhela dîrokî baş fêr bibin. Gelek xalên hevbeş di navbera her du aliyan de peyda dibin. Lê xalên hene girêdayî ne bi berjewendiyên iqlîmî ve, ev xal nahêlin yekrêzî çêbibe.